چاودێرێکی سیاسیê Başûrê Kurdistanê behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê dike. Dibêje pîwîst e rola Rojavayê Kurdistanê lê navçeyê bihêztir be û nabe bi eqliyeteka hizbî hizra bi destxistina destkeftinan bikin. Aso Kerîm Parlamenterê berê Perlemana Kurdistanê derbarê pêşeroja Rojavayê Kurdistanê ragihand ku rewşa Rojavayê Kurdistanê bi rewşa Sûriyê ve girêdayî ye û pîwîst e di Sûriya nû de guhertin bi ser sîstemê desthilatdariya Sûriya de were kirin û nabe Sûriya weke berê bibe dewleteka merkeziya bihêz. Herwiha çavdêrê siyasî got ku pîwîst e danpêdan bi mafê Kurdan were kirin û were gotin ku Kurd neteweka sereke ye di Sûriyê de. Aso Kerîm derbarê ku pîwîst e Kurdên Rojavayê Kurdistanê dê pêşerojê de çi bikin, got ku gelek giring e Kurdên Rojavayê Kurdistanê xebatê ji ber bihêzkirina pêgeha Rojavayê Kurdistanê li ser astê navxwe û derve bikin û nabe bihane ji bo Tirkiye werne duristkirin. Da ku êrîşa leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê encam bide û ya herî giring ew e ku pîwîst e Rojavayê Kurdistanê peywendiyên xwe li gel Başûrê Kurdistanê bihêztir bike. Herwiha Aso Kerîm got ku di dema niha de nabe Kurd dijatiya opozisyonê bikin û nabe baweriya temam bu opozisyonê jî bikin. Ji ber şepêl di nava opozisyonê de hene lê dijî mafê Kurdan e û pîwîst e Kurd di dema niha de kar li ser yekirêziya navmala Kurdî bikin û nabe Kurdên Rojavayê Kurdistanê vê derfeta zêrîn ji dest bidin. Aso Kerîm di dawiyê de got ku her parçeyeka Kurdistanê taybetmendiyeka xwe heye û derbarî Rojavayê Kurdistanê got ji mafê Kurdan îdareya waniya taybet hebe û fermanan jê tú aliyekî wernegirin.